Kêz Xatûn Carek ji caran rehmet li dê û bavê hazir û guhdaran. Dibêjin li welatekî kêzikeka pir xweşik hebû. Ji ber ku ev kêzik hingî ewqasî xweşik, rindik û lihevhatî bû, jê re digotin Kêz Xatûn. Kêz Xatûnê rojekî biryara xwe da û ji xwe re got, Tenêbûn gelekî zehmet e û qet ne xweş e. Nema hêdî bi tenê hedara min tê. Ez ê herim ji xwe re mêrekî bibînim û pê re bizewicim. Rabû xwe xemiland, şimika xwe ya reqreqînê êxist piyên xwe û bi rê ket. Li çol û çolistanan, li gund û bajaran ji xwe re li mêrekî gera. Demekî çû çû bi rê de rastî şivanekî hat. Şivên berê xwe dayê ku kezikeka xweşik bi tena serê xwe ketiye rê û diçê. Ev halê wê mereq kir û jê pirsî. Kêzê kêzê kêzxatûnê te bi şimika reqreqînê ji nav gulan gula bi bêhnê ma tu wiha bi kû ve diçî? Kêzxatûnê got, Ez ji tenêtiyê aciz bûme, min biryarê xwe daye ku ez şû bikim. Ji ber vê yekê derketime û ji xwe re li mêrekî digerim. Şivên got, Ez jî bêjin im û ji xwe re li jinekî digerim, ma tu min nakî? Kêzê got, Baş e, heke ez te bikim û heke rojek hat û me li hev nekir, me şer kir, tu yê bi çi li min bidî? Şivên şivika xwe ya şivaniyê rakir hewa û got, Ez ê bi vê şivika xwe ya şivantiyê li te bidim. Çavên kêzê bel bûn, tirsiya û got, Na, na bavo, nexwe ez bi te re nazewicim. Tu yê bi wê şivikê min bikujî? Berê xwe da rê û çû. Çû, çû rastî gavanekî hat. Gavên halê wê mereq kir û jê pirsî. Kêzê, kêzê, kêzxatûnê, te bi şimika reqreqînê, ji nav gulan gula bi bêhnê, ma tu wiha bi kû ve diçî? Kêzxatûnê got, Ez ji tenêtiyê aciz bûme, min biryara xwe daye ku ez şû bikim. Ji ber vê yekê derketime û ji xwe re li mêrekî digerim. Gavên got, Ez jî bê jin im û ji xwe re li jinekê digerim. Ma tu min nakî? Kêzê got, Baş e, heke ez te bikim û heke rojek hat û me li hev nekir, me şer kir, tu yê bi çi li min bidî? Gavên darê xwe yê gavantiyê rakir hewa û got, Ez ê bi vî darê xwe yê gavantiyê li te bidim. Kêzê tirsiya û got, Na, na bavo, nexwe ez bi te re nazewicim. Tu yê bi daran min bikujî? Berê xwe da rê û çû. Çû, çû rastî cotkarekî hat. Cotkar jê pirsî. Kêzê, kêzê, kêzxatûnê, te bi şimika reqreqînê, ji nav gulan gula bi bêhnê, ma tu wiha bi ku ve diçî? Kêzxatûnê bersiva wî da, Ez ji tenêtiyê aciz bûme, min biryara xwe daye ku ez şû bikim. Ji ber vê yekê derketime û ji xwe re li mêrekî digerim. Cotkar got, Ez jî bê jin im û ji xwe re li jinekî digerim, ma tu min nakî? Kêzê got, Baş e, heke ez te bikim û heke rojek hat û me li hev nekir, me şer kir, tu yê bi çi li min bidî? Cotkêr misasa destê xwe bilind kir û got, Ez ê bi vê misasa xwe li te bidim. Kêzê tirsiya û got, Na, na bavo, nexwe ez bi te re nazewicim. Tu yê bi misasê min bikujî? Berê xwe da rê û çû. Çû, çû rastî kurê siltanekî hat. Kurê siltên jê pirsî, Kêzê, kêzê, kêzxatûnê, te bi şimika reqreqînê ji nav gulan gula bi bêhnê, ma tu wiha bi ku ve diçî? Kêzxatûnê got, Ez ji tenêtiyê aciz bûme, min biryara xwe daye ku ez şû bikim. Ji ber vê yekê derketime û ji xwe re li mêrekî digerim. Kurê Siltên got, Ez jî bê jin im û ji xwe re li jinekî digerim, ma tu min nakî? Kêzê got, Baş e, heke ez te bikim û heke rojek hat û me li hev nekir, me şer kir. Tu yê bi çi li min bidî? Kurê Siltên şûrê xwe ji ber xwe kişand û got, Ez ê bi vî şûrî li te bidim. Kêzê tirsiya û got, Na, na bavo, nexwe ez bi te re nazewicim. Tu yê bi şûrê xwe min bikujî? Berê xwe da rê û çû. Çû, çû rastî kerekî hat. Kerî jê pirsî. Kêzê, kêzê, kêz xatûnê, te bi şimika reqreqînê, ji nav gulan gula bi bêhnê, ma tu wiha bi ku ve diçî? Kêz xatûnê got, Ez ji tenêtiyê aciz bûme, min biryara xwe daye ku ez şû bikim. Ji ber vê yekê derketime û ji xwe re li mêrekî digerim. Kerî got, Ez jî bê jin im û ji xwe re li jinekê digerim. Ma tu min nakî? Kêzê got, Baş e, heke ez te bikim û heke rojek hat û me li hev nekir, me şer kir, tu yê bi çi li min bidî? Kerî her du lingên xwe yê paşiyê nîşa kêzê kir û got, Ez ê bi van cotikan zîtikekê li te bidim. Kêzê tirsiya û got, Na, na bavo, nexwe ez bi te re nazewicim. Tu yê bi zîtikan min bikujî. Da rê û çû. Çû, çû rastî mişkekî hat. Mişko halê wê mereq kir û jê pirsî. Kêzê, kêzê, kêz xatûnê, te bi şimika reqreqînê, ji nav gulan gula bi bêhnê, ma tu wiha bi ku ve diçî? Kêz xatûnê got, Ez ji tenêtiyê aciz bûme, min biryara xwe daye ku ez şû bikim. Ji ber vê yekê derketime û ji xwe re li mêrekî digerim. Mişko got, Ez jî bê jin im û ji xwe re li jinekê digerim. Ma tu min nakî? Kêzê got, Baş e, heke ez te bikim û heke rojek hat û me li hev nekir, me şer kir, tu yê bi çi li min bidî? Mişko got, Ez ê hema bi vî dûvikê xwe yê piçûçik li te bidim de tu pê neêşî. Kêzê di dilê xwe de got, Wela ev ne xirab e. Mişko bi xwe jî yekê li hev hatiye. Simbêlê wî jî gelek xweşik e, kêfa miho jê re tê. Ez ê pê re bizewicim. Got, Nexwe baş e Mişko, ez ê te bikim. Kêzê û Mişko bi hev re rabûn çûn cem Melê mehra xwe birîn, heft roj û heft şevan daweta xwe kirin û gihan miradê xwe. Çend roj tê re derbas bûn, roja ber avê hat. Kêzê gote Mişko, Mişko, derabe em cila bidin hev û herin ber avekê, xwe û cilên xwe bişon. Rabûn cilên xwe yê lewitî û sîtila ber avê dan ser milên xwe, Kêzê şimika xwe ya reqreqînî kir piyên xwe û ji malê derketin, dan rê û çûn. Çûn, çûn rastî robarekî hatin. Mişko got, Kêzê, de ka em li ber vî robarî beroşa xwe bidin ser êgir û ber ava xwe bikin. Kêzê got, Nabe Mişko can, ava vî robarî gelek boş e. Xuma xuma avê ye. Xwedê nekê heger lingê min bişamitê ez ê nikaribim xwe bigirim. Ez ê li ber avê bikevim û herim. Mişko got, Nexwe em herin ber aveka dî. Dewam kirin û çûn. Çûn, çûn rastî coyekê hatin. Mişko got, Kêzê, de ka em li ber vê coyê beroşa xwe bidin ser û ber ava xwe bikin. Kêzê got, Nabe Mişko can, ava vê coyê jî ji me re boş e. Xwedê nekê heger lingê min bişamitê ez ê nikaribim xwe bigirim, ez ê li ber avê bikevim û herim. Mişko got, Nexwe em herin ber aveka dî. Dan rê û çûn. Çûn çûn rastî şûna sima gayekî hatin. Baran hatibû bûbû herî, şûna sima gayî kort bûbû û ava baranê tê de civiyabû, bûbû wek goleka piçûk. Kêzê got, Mişko can, ha ev gol li gora berava me ye. Ez ê beroşê bidim ser, tu jî here qirşikan berhev bike û bîne, em ê agir dadin, ava xwe germ bikin, serê xwe û cilên xwe bişon. Mişko çû qirşik anîn, kêzê jî beroş da ser kuçik, agirê xwe dadan. Hê li ber germbûna avê bûn, ji aliyekî ve dengê gurmegurma daholê hate wan. Mişko guhên xwe mûç kirin û got, Kêza delal, ka guhê xwe bidiyê, dengê daholê ji pişt wî girî tê. Ew der gundê Mîravdelî ye. Nexwe li gund dawet heye. Niha vêga xwarina dawetê çêkirine, goşt û birinc û tirşik gelek e. Tu li vê derê ber avê bike, ez ê bi lez herim wî gundî, têra xwe goşt û birinc û tirşikê bixwim, hinekî jî bêxim bin zimanê xwe de ji te re bînim. Kêzê got, Baş e, de here lê dereng nemîne, ez li vê dê bi tenê me, zû vegere. Mişko bi lez û bez berê xwe da gund û çû. Kêzê jî dest bi berava xwe kir. Cilên xwe şûştin, serê xwe jî şûşt û cilên xwe yê paqij û rengîn li xwe kirin. Haziriya xwe ya dawîn dikir ku êdî rûne û li hêviya mişkoyî bimîne. Şimika reqreqînî jî di piyan de bû. Hema di yek derbê de lingê wê şamitî, got çat û kete nav heriyê de. Xwe bi vir de da, wir de da lê kêr û nekir nekarî xwe ji nav heriyê derêxe. Her ku xwe bir û anî bêhtir di heriyê de çû xwarê. Çavê xwe li vî alî, li wî alî gerand belkî yekî bibîne were gazî û hewara wê. Bala xwe dayê ku siwarekê ber bi gundê dawetê ve hespê xwe dajo. Kêzê bi dengekî bilind gazî siwêr kir û got. Wa siwaro, siwaro, tu siwarê hendel mendel, gulika kumê te panzdeh wersel, heke tu çûyî mala Mîr Avdel, bêje mişko, mişko, mişkaviro, kezîkuro, hebandiro, bêje kêzê, kêzê, kêzxatûnê, bi fîstanê gulavdûnê, bi şimika reqreqînê, ketiye heriyê ji serî heta binê, Ya tu xwe bigihînê ya tu xwe negihînê. Siwarî bala xwe da aliyê dengî lê tu kes nedît. Kêzê careka dî kira hawar û got, Wa siwaro, siwaro, tu siwarê hendel mendel, Gulika kumê te panzdeh wersel, heke tu çûyî mala Mîravdel, bêje mişko, mişko, mişkaviro, kezîkuro, hebandiro, bêje kêzê, kêzê, kêzxatûnê, bi fîstanê gulavdûnê, bi şimika reqreqînê, ketiye heriyê ji serî heta binê, ya tu xwe bigihînê ya tu xwe negihînê. Siwarî careka dî bala xwe da vî alî, wî alî, lê dîsa tu kes nedît. Berê xwe da rêya xwe û çû. Çû gundê dawetê mala Mîravdelî. Mêhvan hemû li ser xwarina dawetê bûn. Silav da wan û çû rûnişt ser sifrê de dest bi xwarina xwe bike. Lê gotinê Kêzxatûnê li bîra wî bûn. Ji civatê re got, Gelî cemaetê, gava ez bi rê de dihatim, li pişt wî girê he dengê hewarekê hate min. Digot, Wa siwaro, siwaro, tu siwarê hendel mendel, gulika kumê te panzdeh wersal, heke tu çûyî mala Mîravdel, bêje mişko, mişko, mişkaviro, kezîkuro, hebandiro, bêje kêzê, kêzê, kêzxatûnê, bi fîstanê gulavdûnê, bi şimika reqreqînê, ketiye heriyê heta bi binê, ya tu xwe bigihînê, ya tu xwe negihînê. Mişko jî di wê kêlîkê de li nava firaxên neşûştî goşt û birinc û tirşika xwe dixwar. Dema ku dengê siwêr çûyê fêm kir ku ew hewar hewara Kezxatûnê ye. Hema di cih de hinek goşt û birinc û tirşik êxist bin zimanê xwe û bi lez û bez çû xwe gihand kêzê. Dûvikê xwe dirêjî kêzê kir û destê wê kişand bejê ji nava heriyê derêxist. Ji nû ve ser û cilên xwe şûştin û xwe ziwa kirin. Mişko ew xwarina ku di bin zimanê xwe de jê re anîbû danî ber Kêz Xatûnê. Kêzê zikê xwe têr kir, dûv re jî rabûn cilên xwe dan ser pişta xwe, bi hev re bi kêf û henek çûn mala xwe. Dem û dewran di ser re derbas bû, rojekê Mişko got, Kêz Xatûn, rabe îro ji me re girarekî çêke, Ez ê jî biçim bakim pismamê xwe bila îro bibe mêvanê me. Kêzê got, Baş e, mêvan ser seran û ser çavan werin. Mişko hê nederketî gote Kêzê, Nebê tu girarê bi heskê tev bidî, hesk zehf mezin e, bi kevçî tev bide bes e. Paşê jî rabû, derket. Çû. Piştî mişko rabû çû, kêzê jî rabû girara xwe li kuç kir. Lê mixabin gotina mişko ji bîr kir û rahişt heskê ku girarê tev bide. Ji ber ku girarê baş tev bide xwe bi ser dîzik de xwar kir. Gava xwe bi ser dîzik de xwar kir, got tap û ket nav girara kelandî de û noq bû. Dema mişko vegeriya malê, bala xwedayê Kêzxatûn ne li mal e. Li her derê meyîzan lê ew nedît. Rabû çû ber dîzik û girar tev da. Wextê girar tev da, hew dît ku vaye Kêzxatûna wî ketiye nava girarê û pê re keliyaye. Bi dîtina wê re qêrînî bi mişko ket. Hema xweliya tifikê li serê xwe kir û ji mal derket. Mişkoyê reben bi qêrîn û hawar bi çol û çiya ket. Piştî demekî rastî qijikekê hat. Dema qijikê mişko di wî halî de dît, meraq kir û jê pirsî. Xêr e ev çi halê te ye mişkê xwelîser? Mişko bi kelogirî bersiva qijikê da û got. Mişkê xwelîser, kêz kêza ciwan, ketiye dîzikê dan, ne bere ne bîstan, ma ne qelpikên guhan. Piştî van gotinên mişko, qijik jî gelekî qeherî û ji xemgîniyê perên xwe weşandin. Dara ku herdem qijik li ser çiqlê wê dima, wextê qijik di wî halî de dît, matmayî ma û ji qijikê re got, Ev çi halê te ye qijika perweşîn? Qijikê bersiv da. Qijika perweşîn, mişkê xwelîser, kêz kêza ciwan, ketiye dîzikê dan, ne bere ne bîstan, ma ne qelpikên guhan. Darê jî ji qehra pelên xwe weşandin. Çemê ku di ber darê re diherikî ev halê darê mereq kir û jê pirsî. Derdê te çi ye dara pelweşîn? Darê got, Dara pelweşîn, qijika perweşîn, mişkê xwelîser, kêz kêza ciwan, ketiyê dîzikê dan, ne bere ne bîstan, ma ne qelpikên guhan. Li ser vê gotinê çem jî dest bi girî kir heta ku nîvî bû xwîn û herikî bi ser garisî de çû. Garisî halê çem meraq kir û jê pirsî, Ev çi halê te ye çemê nîvî av û nîvî xwîn? Çemî got, Çemê nîvî av û nîvî xwîn, dara pelweşîn, qijika perweşîn, mişkê xwelîser, kêz kêza ciwan, ketiyê dîzikê dan, ne bere ne bîstan, ma ne qelpikên guhan. Garis jî pê xemgîn bû, serê xwe da ber xwe, sernixûn bû. Xwediyê garis jî aviyê xwe av dida. Gava halê garis dît, meraq kir û pirsî, Ev çi halê te ye garisê sernixûn? Gêris bersiv da. Garisê sernixûn, çemê nîvî av û nîvî xûn, dara pelweşîn, qijika perweşîn, mişkê xwelîser, kêz kêza ciwan, ketiyê dîzikê dan, ne bere ne bîstan, ma ne qelpikên guhan. Mêrik jî bi bihîstina vê çîrokê gelekî xemgîn bû, rabû mara xwe da ber xwe, keserek kûr kişand û li ser rûnişt. Keça mêrik ji bavê xwe re girar û mast anîbû. Dema bavê xwe di wî halî de dît, meraq kir û pirsî, Ev çi halê te ye, bavê Merlibin? Mêrik got, Bavê Merlibin, garisê sernixûn, çemê nîvî av û nîvî xûn, dara pelweşîn, qijika perweşîn, mişkê xwelîser, kêz kêza ciwan, ketiyê dîzikê dan, ne bere ne bîstan, ma ne qelpikên guhan. Keçikê jî ji qehra hema rabû sitila mastê xwe bi serê xwe de kir û çû cem diya xwe. Diya wê pambû dijenî. Gava keça xwe di wî halî de dît, meraq kir û pirsî, Ev çi halê te ye keça serbimast? Keçikê bersiv da, Keça serbimast, bavê merlibin, garisê sernixûn, çemê nîvî av û nîvî xûn, dara pelweşîn, qijika perweşîn, mişkê xwelîser, keskêza ciwan, ketiyê dîzikê dan, ne bere ne bîstan, ma ne qelpikên guhan. Dê jî ji qehra çek û kevan li xwe dan û rûnişt. Cîrana wê hatibû êgir ji xwe re bibe. Gava ev halê wê dît, meraq kir û ji cîrana xwe pirsî, Ev çi halê te ye dayika çek li bin? Dêya keçikê got. Dayika çeklibin, keça serbimast, bavê merlibin, garisê sernixûn, çemê nîvî av û nîvî xûn, dara pelweşîn, qijika perweşîn, mişkê xwelîser, kêz kêza ciwan, ketiye dîzikê dan, ne bere ne bîstan, ma ne qelpikên guhan. Cîranê çû hawar berda nava gund, gundî li wan civiyan, ji serî heta binî bi meselê hesiyan. Çûn dîtin ku vaya bi rastî jî Kêz Xatûn di dîzikê danî de fetisiye. Ew ji dîzik derxistin, anîn paqij şûştin û bi şîneka mezin veşartin. Piştre her kes vegeriya ser mal û halê xwe yê berê. Bav ji ser mera xwe rabû, dê çek ji xwe kir, mişko xweliya xwe, keçikê girare xwe ji xwe daweşand, darê pelên xwe, qijikê perên xwe li xwe kirin, garis li xwe zivirî, xwe kire serberjor, avê xwe dawerivand, zelal bû, lê mişkoyê reben dîsa ma bi tenê. Çîroka min li diyaran, rehmet li dê û bavê guhdaran, ji bilî fesadê ber dîwaran.